Êvara we bi xêr, xwişk û birayên bi xêr. Serçavê min, serserê min, Hazim, Şîraz Beşar, birakê prîvat, çavê we maç kim. Em hêvî kin hûn parve bikin birayê min, cem xwe jî parve bikin, ji dost û hevalê xwe re bêjin. Prîvat serçavê min, birayê min, bi Xwedê birayê min, kar û barê min, bawer bike ji valatî ez vala nabim. Birakê Berzan serçava. Canib el Eyser, Laliş Xorşîv, Serçavê min kezeba min hûn tevde bi xêr hatin. Rodî, Serçava, Xêro Şingalî, Dembaş, çavê te maç kim bi xêrê Xwedê. Ronayî, kaw mikrofon. Ne te vê dide. Ne vê dide. Vana. Okey. Arê. Ayhan, Zaîm, tev de bi xêr hatin, serçava hatin. Min zanîbû heqa hal û şiyar in. Bavo çi bela ya serçavê min. Abtîp ya bo ji ku zanim û nav nav xwe kin. Miradê kinê serçavê min bi te ve û miradê kinê ve ya Mîkaêl Taş ya rihê min o, çavê min o tê ji min re binivîsê tê bê ka telefonê bid min. Vas tim û daîm vala me kezeb. Kurdo Serçava, Kurdo Gerîla, Dayan Emîn Êvar baş birayê me, Qewal Welat Serçava, Es schneit bei uns gerade ja okay, das ist doch dein Problem. Birayê Hazim, Elî Kemal Serçavên birake Viya vatiniyê de em daldî çavê te maç kim rihê min bawer bike ji Xwedê ez vala ji valabûn ez vala nabûm. Min en tetekelem an mewdu koço. Belê birayê min Laliş Rozîv çavê te maç kim rihê min Şîrazê min çavê we maç kim em ê li ser koço biştalin îro. Îro mijara me li ser wan cangoriyê Ku li Koço hestîkê wan derê xistin. Berî her tiştî ez dibêjim ber serê miletê Kurd sax bê û bi taybetî serê Êzîdxanê û ji xwe ez ji wan kesan re bêjim ê welatparêz û ê xîretkêş. Ê ne welatparêz û ne xîretkêş ji xwe ne xema wî ye birayê min. Lê ez ji wan kesan re bêjim ê ku dilşewatê miletê xwe û dilşewatê ala xwe û welatê xwe. 104 însan ku derêxistin hestîkê wan piştî heft sala nû li ji komkujiya de hatin derxistin birayê min bi rastî yanî ne di şer'a kurdî de me di şer'a kurdî de gelkî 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 kêm ku biraderna li ser sefhatê xwe ku birakê min Laliş Rozîf çavî maçkim kurdê me yî Rojavaya ku bela kiribû. Lê min nedît ti kesî li ser sefha xwe danî Hîdad yan min nedît ti kesî ev birayê me yî Kurd ku dibêjin gelo hûn miletê Êzîdî çima xwe dûrî me kin. Min nedît ku li ser sefehatê wan yan li ser rûpelê wan ku hat ku hat belakirin û hat Bi dengekî bilind got me dît li pişta birayê xwe, li pişta eslê bav û kalê xwe, li pişta miletê xwe yî êzîdî ne. Got rabûn 104 însanê got bi destê bi destê wan wehşê îslamê, wehşê dewleta îslamê got hatin kuştin û hatin qirkirin bi ser serê wan de Bê ma çi ferman hat rakirin, me di şer'a kurdî de bi rastî me tişkî wilo gelkî mezin nedît. Heger Başûrê Kurdistanê got şirtakî mirûr, şirtakî mirûr hadîsekê bikê, got te dîtê bê beyreqa me divê sê roja werê nêvî. Te fêm kir. Ferman jî rabû li serê miletê êzîdî ew beyreqa eqlîmê Kurdistanê nehat nêvî. Û şevî din jî dîsa ew hestîkê xwişk û birayê me ku ji wan komkujiya derêxistin birayê min, me di şer'a kurdî de bi rastî me ti pêşwazî kulo mezin, bi coşi kulo mezin me nedît ku rabûn ser xwe û gotin îro roja hiznê ya em ke miletê kurd, em miletê we, em birayê we. Em dilşewatê we, em dilsozê we. Em jî em ê îro hezna xwe yan şîniya xwe tevayî şîne şîniya miletê Êzîdî bikin û em jî tevayî miletê Êzîdî bibin îro û em jî em ê çend heyesta ra bibarînin û çend êş û nalîna binalînin li ser wan xwîşk û birayê xwe û li ser wan mêr û mêrxasê çiyayê Şingalê însanê xîretkêş bûn ew însan. Ew însanê ku serê xwe dan û ser dedan birayê min. Ê ku serê xwe dan û ser dedan ew ew kes bûn. Min nedît ku wilo bi coşik mezin ku di nava miletê kurdî de ku hat gotin û hat belakirin û hat li ser guftûgokirin birayê min. Lê wexta ku niha ez derkevim ez bêjim ez însankî êzîdî me, ku te dît bi sedanê rabin ê bê yaw ma tu ne kurd î. Te fêm kir. Çima tu bê bes ez êzîdî me. Mana em jî eslê me jî êzîdî em birayê we ne. Birayê min tu birayê min î. Ka ka te çi şanî min da? Te çi biratî şanî min da? Bi kêmasî we sûretik gelka ji we sûretik bela nekirin ser rûpelê xwe. Telvîzyonê kurdî xwe şikil ser neştexilîn. Telvîzyonê kurdî xwe şikil ser nesekinîn birayê min. Ji bedêla ku beyreqa Allahu Ekber li ser wan danîna. Heger rast a qedr û qîmetê miletê êzîdî li cem eqlîmê Kurdistanê heye, ev kar karê eqlîmê Kurdistanê bû, heqa eqlîmê Kurdistanê ev kar bidaya ser milê xwe. Birêz Serok Mesûd Berzanî daniya ser milê xwe ji ber ku ev tiştê bi serê wan de hatî kirin ser sebebê herî mezin Serokê Eqlîmê Kurdistanê Mesûdê Berzanî bû ji ber ku ew kefîlê wî miletê bû. Heqer Mesûdê Berzanî bihate li ber wê komkujiyê li pêşiya wan kesa li ser kaboka rûnişta û êsirê xwe bibarandina û bigota li min bibûrin min kêmasî kir di heqê we de. Li min bibûrin min baz da li ji pişta we. Li min bibûrin ku we bahwerî da min û min bahweriya we şikênand. Birayê min. Ev e biratî. Ji bedêla ku ala Allahu Ekber li ser bûa, heqa alik ji alê Kurdistanê li ser tabûtê wan kesa bûa. Birayê delal. Ji bedêla ku sirûda Iraqê were gotin, Neşîd el Wetenî li Iraqê bihata gotin, heqa sirûda Iraqî bi ser wan bihata gotin. Ka rêbazê kurdî li eqlîmê Kurdistanê birayê delal? Ka xîreta kurdî li eqlîmê Kurdistanê? Wexta ku kurdê Iraqê yan jî partiyê kurdê Iraqê hurmeta min ji kurdê başûr re heye çavê wan maç dikim birayê bin dilê min in ê welatparêz dilê min in çavê wan maç dikim. Heger xîret di serê hikûmeta eqlîmê Kurdistanê de hebûa ku ew beyreqê Allahu Ekber li ser tabûta wan dîtin yan jî neşîda wetenî ya Iraqê ku hat gotin li ser wan bi rastî ez nizanim Yanî yanî gelo van insana ji xwe fihêt kir yan ji xwe fihêt nekir? Ez bawer nakim ji xwe fihêt kiribin. Hikûmet ji hikûmetê re bêjim birayê delal. 104 kes ku di komkujîkê de hatine kuştin ku wexta ku li Mûsilê li Mûsilê seh çilkî Mûsilî hatin xenqandin di avê de, Hikûmeta Eqlîmê Kurdistanê beyreqa xwe li nêvî sekinand ku hurmet ji bo navan kesê di Mûsilê de hatine kuştin. Yan hatin bi destê xwezayê hatin kuştin ne bi destê ti kesî hatin kuştin birayê delal. Qurbana çavê we. Bi rastî dilê me tijiya yanî em heta sibe jî bêjin nayê gotin. Heta em birînkê derman kin deh birînê nû vedibin birayê delal. Heta ku em êşkê derman dikin deh êşê di êl me derkevin. Ser de jî biradernî me ê kurdê rabin ê bê yaw çima êzîdî çin gihin Heşdî Şebî? Çima êzîdî gihin dewleta Iraqê? Çima Êzîdiya Iraqê dibêjin em ne Kurd in? Çima Êzîdiya Iraqê. Nizam çi çi dibêjin û çi nabêjin. Qurbana çavê wan. Bawer bike Êzîdî Iraqê ê mayîn exlebiya wan faşil in. Ez ê ji we re bêjim. Exlebiya wan faşil in. Exlebiya wan ne rast in bi navê Tawusî Melek re. Exlebiya wan ê kirîn û firotinê ne. Exlebiya wan ne ê bahweriyê ne birayê delal. Lê belê ev kesê ku di vê fermanê de hatîn kuştin hemiçik ê xîretkêş bûn. Hemiçik ê welatparêz bûn. Hemiçik ê xwedîgotin bûn. Hemiçik ê însanê ku ti cara gava xwe nadan paş. Te fêm kir birayê delal. Heqekê masî ji van kesa re hurmetik bihata kirin. Bi şeref, bi namûs exlebiya Êzîdî Iraqê li pêşiya min nehiştine ku ez hurmetê ji wan re bigirim. Ew tişt kirine ku ez hurmetê ji wan re negirim. Lê ev cangoriyê fermanê hurmeta min gelkî ji wan re heye. Ji ber ku cangoriya ji ya xwe nehatin xwar û baz nedan û serî netewandin û sir nedan serê xwe dan û sir nedan birayê min. Bawer bikin ji Xwedê. Heqa niha va roja malperê kurdî hemiçik tiji bûne. Na birayê min. Birayê me ya bavê şêx got, bavê şêx got, got te dît ew jê re hatibû gotin got bernewê ew di wê derê nakokî tiştik hebû di wê derê de nizanim. Birayê me heqa bi kêmasî, bi kêmasî serokê eqlîmê Kurdistanê li wê derê bû Nêçîrvan Berzanî. Bi kêmasî heqa birêz Serok Xwedê Mesûd Berzanî li wê derê bûa. Lê ew jî nehat. Yaw lêborînik me ji wan nedît. Lêborînik, lêborînik ji bona Xwedê. We ecêb û fedahetê halo dîtine. We dîtiye tiştê halo ji bona Xwedê. Ev însanê got vê fermanê de hatîn kuştin birayê delal. Gelek ji wan du kurçik, du dil, du kezebê wan hebûn hengî wilo mêrxas bûn. Bi bivira nehatin hûrkirin. Ev însanê ne stêleh ku hatin kuştin û hatin qelandin. Bawer bike ku ev kesê di vê fermanê de ku sax bûne, niha nîvê Şingaliyê niha serê wan li serê çiyayê Şingalê bihata jêkir. Ê ku niha sax mayîn. Nîvê wan. Vêca rast a ev ê wexta ga mirê xwediyê kêrê zaf. Bawer bikin ji xwedê. Exlebiya Şingaliyê got niha mayîn hemiçik ne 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 bi kulmik axa gora wan can û goriyan a. Û di roja di vê rojê jî de di roja ku ev tişt çêbûye hestîkê wan derê xistîn. Çend dawetê Şingalî hebûn birayê min mav Şingalî ne birayê min mav Êzîdî ne û bi revê xwe kin. Hozan û mozankê wan çûbûn li daweta alê didan. Qurbana çavê wan. Ma ev Êzîdî ne? Ka Êzîdatiya van? Ka xîreta van? Ka kerameta van? Ka namûsa van di kurdê de ye birayê min? Ew ê xwediyê daweta wek vîdeo jî min çêkir. Ew ê di xwediyê daweta de bahwer bike ku ku simbêlê wî ne simbêlê kera bûna bi qurbana kera bê. Di wê rojê de heqa xwe daliqanda ji fêhêtiya. Ew hozanê ku çûne şevê de şevê de yekî nizam xwedê nû derketiya ew ji yekî Şingalî ya. Li ser vê meselê li ser hozana wan vekir. Tehsîn, silav û rêzê min dîsa jê re hene zê bêjim. Saeta wî ne xweş. Bi Xwedê ez jê ne aciz im û bi Xwedê hurmeta min ji hunera wî re heye. Ji ber ku kurê împeratorkî hunerê Çiyayê Şingalê ye. Lê saeta wî ne xweş. Hatibû ser malperkê birayê min 5000-6000 insana lê heseha. 5000-6000 insana lê heseha. A go gelî nizanim kê û kê û kê, gelî Êzîdiya. Nizanim. 4000 Êzîdî li daweta bûn. Yan sisê ji malbata min jî di nav wan kesa de bûn. Ma çilo li ber wan nakevim. Ê saeta te nexweşek tu li ber kevê Tehsîn. Tu li ber biketa tê pêl xwe bikira biraw. Lê saeta te nexweş. Qeda Xwedê bi te kevê û qeda Xwedê bi waqa hozana, waqa mitirb ka ne hozana. Tu jî bûyî mitirb. Tu kurê hunermendkî Çiyayê Şingalî lê tu vê kêlîkê tu mitirb î. Tu di rêza mitirba de yî. Bawer nakim mitirb jî vê bêxîretiyê bikin. Û ser de jî bi dehan Şingaliya jî ya jê re nivîsand Ente mehel el îhtîram, mekan el îhtîram zan tiştê wilo. Ente xalî û ezîz eleyna. Kuro miletê miletê bes zanin bixwin û vexwin û di bin xwe de birîn. Ev ne ê bahweriyê ne, ev ê mayîn. Qurbana çavê te. Ev exlebiya şingaliyê niha mayîn ne ê bahweriyê ne, ne ê sîqetê ne tu sîqeta xwe bare bikî. Gelek cara jî min gotiya dûrî navê Tawisî me lekin ev ne Êzîdî ne birayê min. Gelek ji wan bi fikrê xwe û bi aqlê xwe û bi danûstandina xwe û bi rihê xwe Mihemedî ne. Lê bes navkî Êzîdatiyê li ser wan heye ne zêdetir. Yanî ew hozan, ew mitirbê ku hatine daweta di wê roja melûm de birayê min bawer bike bi şekalê pîreka min ê li sêrî xiste. Yanî bi zimankî dirêj Tehsîn hatiye, mitirb Tehsîn hatiye li ser sefha navêkî Selah kulekî çabeloq bû. Me çend cara min du cara jê re nivîsa min got ka min derbas ke ez ê bersiva wî bidim. Ji xwe xewinda kiribû çima 5000-6000 insana lê eşan ew nema hiş û sewdanî wî li ser layfê jî nema a melaqî ji Tehsîno re kir. Birayê delal a melaqî jê re dikir. Ev ne milata birayê. Mev qewm e. Bi dû me ketine. Li me bûne bela. Bi qurbana cangoriyê Koço bin. Bi qurbana wan cangoriyê Çiyayê Şingalê bin ew ê got serê xwe dan û sira xwe nedan. Ew ê got bêxîretî qebûl nakirin. Bi qurbana keziyê wan keçika bin ew keçikê got keziyê xwe bi heva kirin û a xwe ji serê serê wan lata avêtin. Birakê Enwer Şêxo niza ma ez diştexilim birayê me. Ma ez ê çend tişta bêjim. Te'lîqê we bixwînim û ez ê biştelim bihêl ku ştexaliyê xwe xelas kim. Ez ê piştre te'lîqê we bixwînim. Bi qurbana wan zaroka bin ew zarokê ku di wan çiya de fetisî niştihne. Ma ev hene birayê min. Wicûda wan li dinyayê miriye Şingaliya. Heybeta Şingaliya li dinyayê nemaya. Ti kes nema hesabê tirkê ji Şingaliya nemakin. Bi qurbana wan cangoriya bin. Heger heger Şingalî mabûna, heqa van her sê çar roja vê heftiyê sax dinya li wê derê bihata xerakirin ji Şingaliya. Birayê min, tirek û virek in. Ne tiştek in birayê min. Ne gazina ji wan bikin ê mayîn exlebiya wan, bêtiriya wan. Niha dîsa ji ber ku divê tu deh cara tu bê exlebî û bêtirî û exlebî û exlebî û exlebî û bêtiriya wan. Ji ber ku aqlê wan ne di vê dêrê de ye, aqlê wan di deverek di de ye, niha yekê werê bê la teemmem. Hemiçka ne di ber hev. Te fêm kir. Welew ez dibêjim bêtiriya wan bi kurdî û ez dibêjim exlebiya wan bi erebî, ê werin ê bê la teemmem. Te fêm kir. Û belkî niha hinek ji wan telefonê jî bidin bê bê ma mewdûata li ser çi ye jî. Qurbana çavê wan. Dê çi ji van re bêje. Ez dibêjim rehma Xwedê li cangoriya bê wê koço bê. Ji ber ku ez gelkî li ber wan kevim ji ber ku ê xîretkêş bû. Û rexnek min e herî mezin li şaraa kurdî. Li şer'a Kurdistanî ew ê ku xwe dikir Kurdistanî. Got we Evdiro Sêro we malperê xwe yê Facebooka bi rastî heqa we bihişta ku dinya biheje bike masî sûretik bû xwelî li ser no. Sûrete bûn sûretkî bela bikin ûn bêjin em jî bi birayê xwe yê Êzîdî re ne. Hey xwelî li ser. Qey Xwedê qencî nedaye we. Ev 1400 sal ku Xwedê we rûreş kirine. Zanê birayê delal. Gazinik min a mezin û rexnek min a mezin. Ji şer'a kurdî, ji civaka kurdî. Wexta ku bîranînik tê ya Helepça beriya seh salî bû, deynin Heydat ala şuheda Helepça. Yan ya nizanim ku derê bê Heydat ya cem wê rojê ji bîr nakin ya nizanim çi. De ber ji me jî re wilo bin. Yan jî biratîk derwînî ji min re nelazim e birayê delal. Biratiya xweşkirinê ji min re ne lazim e. Ez ne ê xweşkirinê me ku ez bêm xweş bikim. Ez ne ê ku însanik werê, ez ne ê wî tiştî me ku însanik werê henekê xwe min bike lo. Ez ne wilo însankî bêaqil im. Yanî bi rastî jî gelek însan me dîtine û ê ku tên bi me re rûnin û xweş dikin yan jî şayik dikin, dikin sabûn. Birayê min ev qat tişt li ser min re derbas bûne. Çavê we ma jikim yekî ku bixwaze tevayî me bibe pirsê we hebin em karin bersivê we bidin birayê min. Em karin bersivê we bidin û em ê biratî çend însanê ku bixwazin. Bêriya te kiriye gelkî. Mikael Taş, Çavê te maç kim rihê min. Ti deng ji min re şînê, ti bê ka telefon kê bidin min bê pav re biştalin. Qurbana çavê te tişkî te hebê ji min re bêje, dengê xwe ji min re bişîne, bê birayê min ev problem, ev mişkila me heye. Ez zanim tu ji min kê û ez zanim kêfa te ji min re tê û kêfa min jî ji te re tê û çavê te jî maç kim, tu dilê min î, tu rihê min î, qurbana çavê te me. Lê ez ne vala me kes im. Ne vala me divê tu min jî fêm bikî. Birayê Tonî civanî vê kêlîkê mijara me ne ene kesê ya qurbana çavê te. Teşekur îderim. Ka pirsî we hebin pirsê xwe bikin Tonî Oz. Ya canê bil Eyser tu hatî pirsa ji mêvana bikî yan tu hatî li me bihisê û tu pirsan ji me bikî biraw yan tu hatî xelkê li ser layfa me nas bikî ji xwe re. Robîn El Kurdî, Bêje birawo bêje. Tu Tonî Civanî herdu. Hûn halo berdewam bikin hûn herdu hûn ê bên avêtin ha ji we re bêjim. Ê ma birakê min û ma tê were kurdê xwe li ser sefha min nas bikî. Xera li navî îxe li Facebookê, li Twitterê, li Instagramê, li Toktoka çiya baş xwe nû derketî zanim. Wa Robîn el Kurdî Elhamdullah tu zanê goş vê gotinê azim tu zanê hey te hey nizam te çi bûyî Allahî kiro. Hesen el Hesen çavê te maç kim birako tu çawa anî ez baş im kezeb tu baş bê rehet bê. Belê hek pirsê we nebin birayê me ez ê layîfê bigirim. Zanê. Hek ti pirsê we nebin û ti gotinê we nebin ez ê dev ji layîfê bigirim ez ê derkevim qurbana çavê we. Ji ber ku ê min bi gotinê xwe gotin. Pirsnî hinka hebin yan pirsê xwe bikin yan telefonkê bidin. Die Nummer ist falsch. Nein, Lucy, die Nummer ist nicht falsch. Da musst du mit WhatsApp. Geht nur mit WhatsApp geht das. The Last Dance. Qehreman. في فيلم وثائقي بيحكي عن كوتشو حسن belê birayê min. Lucy tu hatî Lucy tu çawa nî Lucy? Ja, soll deine Freundin anrufen, kein Problem. Warum rufst du nicht an? Bîrhat tu çawa nî rihê min? Çavê we maç kim birayê min ber serê her kurdekî welatparêz sax bê û serê miletê Êzîdxanê sax bê qurbana çavê te ê xîretkêş ne Êzîdiyê Mihemedî ê xîretkêş birayê min. Canta, çavê te maç kim. Ez baş im, gelek spas. Pêlîvan, guten Abend Cousin. Pêlewan, o ser çavê min, ser serê min. Çawan baş in, dê û bavê te çilon in? Bes bi doy te di Kurdê xîretkêş. A de were vêca. Xîretkêş sind diejenige die auf Deutsch wie sagt man? Xîretkêş, wie heißt das Xîretkêş auf Deutsch? Ja, kann keiner, kann jemand für mich übersetzen, Leute? من قبل ساعتين كمان تابعت بث مباشر لأخ شانو أيضا. Belê birayê min çavê te maç kim. التصوف ديني موجود كمان يعني مثل صوفيا الإسلامي برای حسن رحیم قربانە چاوێ te tu ne Iraqî lo. Mutig, ja, mutig, weiß ich nicht. Mutig ist ja nicht so richtige Wort dafür. Agit, Agit auch nicht. Nein. Xîretkêş, ehrenvoll, ja, kommt hin. Ehrenvoll kommt hin. Bisschen. Auch nicht. Löwenherz. Belê. Qehreman ev pîr ya birayê min Newaf Ecer ka bela xwe jî vekiro. Ehrenstolz. Auch. Patrioten, okay, auch Patrioten bêtir ji welatparêzan re tê patrioten birayê min. Erê. Abdullah dikarê telefonê bike bira û bi ser WhatsApp çêbê ha. Nice to see you. Ein brother Kahraman. Thank you very much Azad Gerson. Çavê te maç kim pîratê min ana şerm neke birayê min ê wekta ê wekta nehewce şerm bikin tu birayê min î. Lê belê rexnek me li miletê Kurd hebû zanê. Kurd wek mesela dexîl Kurd ya bê Kurdistan Kurd Kurd û Kurdistan. Gazinek me ji wan hebû. Devera got tu hêviya jinekê tu gazina jî jê nakê birayê min. Du sagst frag, aber antwortest du keine Fragen. Hast du schon mal gefragt Kurdo? Warum warst du nicht mehr so lange live auf YouTube? Birayê min bi Xwedê deqakê telefonek lê de. Ji valabûnê ez vala nabûm. Wey şev baş ser çavê min birayê min. Çawanî baş î? Tu baş î rehet î? Silav û hurmet. Serçavê min silav û hurmet ji bona te jî birayê min. Tu sax bî. Kerem ke ruhê min. Ez jî silavê xwe germ ji bo te, ji bo mêvanê te dibêjim. Ez dixwazim ez nehatim bawer bikim çi karê me hebû. Nizanim babeta te li ser çi ye yan ez azad im dikanim a dilê xwe bibêjim. Na bi Xwedê birayê min mijara min li ser van tu kurdê me yî ku de yî? Ez kurdê bakur im. Di van roja te çi dît birayê min? Çi hat? Te çi dît? Di nava kurda de çi çêbûya? Yanî tiştik te çi çi li ber guhê te ketiya? Bi rastî ez tiştê gelek ne baş jî dibînim û tiştê gelek baş jî dibînim. Ez dibêm tiştê baş hene bi taybetî li Rojava yanî daxwaziya me li ser Rojava hinek tişta bibe. Û tiştê ne baş? Lê bi rastî dîsa hinkî gemartî heye di dan û sendinê de Deqakê. Û tiştê ne baş? Tiştê ne baş ez viya bibêjim, ez gudar dikim yanî gelek zora min dere, tiştê ne baş ez bi kurtasî bibêm ez dikanim vekim. Na na bes ji min re navê bêje ez ê niha bihêlim tu biştexilê birayê min bes navê bêje ew jî rojava bû li ku derê bû? Erê li rojava. Baş ez ê pirsek diş te bikim. Li başûrê Kurdistanê van her du sê roja Gelek Kurd hatin veşartin, hestiyê wan ji gora ne ji gora hatin derxistin. Gelo te te tiştek hes kir? Belê rast e. Le hîna Kurdê me Rojava bi ya dibêjin yaw dibê nan, nan, ava tirşiyê, penêr, zeytûn. Birayê me ez we fam dikim, ez birçîbûnê fam dikim, Birayê me ez ne li ser Kurdê Rojava diştexlim, rihê min o. Mijara min li ser miletê me şevî de 140, 104, 104 kesê me ê ku bi destê DAIŞ di dema DAIŞ de li fermana Şingalê hatîn kuştin, hestiyê wan derêxistin. Haya te jê jî nina. Newlo. Na haya min haya min jê heye bine qisûr ne nere hevalê qereman. Baş e rihê min, baş e rihê min. Te sûretik li ser malpera xwe bela kir? Na. Çima? Min bela nekiriye rast. Çima na birayê min çima na? Ka ji min re bêje. Bi rastî min îro li ser malpera xwe tiştên bela kir ez te re bibêm tiştê ji dilê min hat. Ji bo roja şemiyê her wextê wek te got li bakurê Kurdistanê dayikê şemiyê evî sal çiqas sal li zarokê xwe digere. Û hevalên me li her derê di gureva birçîbûnê de ne, min îro li ser malpera xwe ev anîn ziman, min ev parve kir, ez li ser vêya sekinim. Yanî li ser malpera xwe, li ser Facebook, YouTube'a min tune ye, me ev îro parve kir. Tiştê yanî min got min mesela te ya li ser sefha te ya ewa te ez hatim, min got ez telefon, min xwest ez li ser rojava hinek tişta bibêjim. Mijara me mijara me ne ser mijara me ne ser Rojavaya rihê me. Mijara me li ser wan xîretkêşê me ê ku ê ku te dît hestiyê wan ji wan komkujiya derêxistîn qurbana çavê te. Em karin ber îro mijara me ev ê birayê min. Ber wilo tevlî hev di nebe û ez gelkî tê de namînim jî bi rastî birayê min o. Tamam spas dikim mala te ava be le belê gere em viya bibînin gere kurd giş bibînin bi teybetî gere kurdê me êzdî bibînin gere kurdê êzdî bi teybetî bibînin gere kurdê me şengalê viya baş bibînin aya wa şêya di çavê xwe vekin bê hestiyê me wan li ku bê zarokê me wan li ku bê şeref û hurmeta me way li ku min got êzdî ne êzdî em kurd giş kurd teve. Di ber dilê min kurd giş êzidî ne, koka me êzidî ye. Gere em vêya baş bibînin. Gere em bizanibin kî dostê me ye, kî dijminê me ye, kê em firotine, kê em kirîne. Baş e kezeba min o. Wekî tu zanî ku eslê te êzîdî ne rihê me. Û tu zanî êzîdî û êzîdî û êzîdî. Tu êzîdiya bê cem xwedî. Baş e van her sê roja te nikarîbû tu sûretkî parve bikê qurbana çavê te. Tu bêjê dilê me jî bi birayê me re ya. Dilê me jî bi koço re ya. Yanî te nikarîbû qurbana çavê te. Wele min bikira min ê bikarî û bikirana. Rast e tu heqlî yî yanî maf tu dira de mafdar e tu rast dibêjî. Vêca Le. Niha go yekî niha go yekî êzîdî were bê bê bi xwedês ne ala Kurdistanê qebûl dikim û ne sirûda Kurdistanê qebûl dikim ji êzîdî Iraqê tê wan eil bikê. Xwedê birao li ber dilê min Êzdî û Elewî û Sunî û Kendalî û nizam Aşûrî û nizam Bakur û Başûr li ber dilê min ferqa wî nîne. Li ber dilê min ala Kurdistanê muhîm e. Ez li vêya dinerim. Ew Êzdî ne û bavê me bijî bê ez vêya qebûl nakim Xwedê ez wî tim bin nigê xwe û Xwedê ê qebûl bike jê re hurmetê bike ked û emegê bide ew Almanek bijî ew Afrîqîk bijî ez ê wî bidim ser serê xwe. Way li Rojavayê Kurdistanê gelek Ewropî û gelek însanên ne bi Kurd in bi eslê xwe bi koka xwe ê ji bo me şerê şeref û namûsê dikin ez wî însanî didim ser serê xwe. Celal Eydo tu bi xêr hatî Rehan. Çavê te maç kim kezeba min o silav û rêzê min ji bona te. Em ê dîsa siba du siba wextê me çêbê em ê bikevin layîfê em ê ji xwe ser Rojava û hemû tiştî dîsa biştexlin. Baş e kezeb. Gelek spas dikim mala te jî ava be spas ji bo te ji bo gudarê te ev îsal çiqas sal e elerjiya te ji bo vî navê me heye tu timî dibê ev navê te çima hat Min te min te nas kirî min te nas kirî ruhê min. Çavê te maç ke. Navê min waye ez çawa bikim wa bî ev jî ne sûcê min e. Tu zanî ku dirinê fehm dike. Xem nake ruhê min xem nake tiştik pê binîna çavê te maç kim kezeba min o. Gelek spas dikim mala te ava be şev Ser baş çavê min ser serê min bi xêrê Xwedê ser çavê min ruhê min oxir bê. Belê birano Nav vî biraderî nas kim tedî gelek cara telefon daye ma kamê van komentara bixwînin huwa Misir yehçî an Rojava wela yarif şî an Koço wela aslan sama belê belê birayê min hez kiriye lê belê evê mey bakur tedî bi xwedê qehreman kanûl ereb li hewalî birayê min ji xwe ewê ku li dora wan û erebê ku hatîn dora wan bi nanê wan mezin bûyîn ev xiyanet li wan kirin vî tiştî zanin qurbana çavê te. Celal Îdo gotiye ne elema Kurdistanê û ne ne tişkî Kurdistanê ez qebûl dikim ji heqê te ye bira. Ji heqê te ye got vê kêlikê wî tiştî bêjê. Canib li Eyser gotiye ez ya Başûrê Kurdistanê qebûl nakim lê ez ya YPGê qebûl dikim. Ew jî ji heqê te ye. Wir deine Ziele für deine Zukunft Onkel meine Ziele ich bin ziellos. Ich will nicht lange leben. Und langes Leben will ich nicht haben. Das ist mein Ziel. Eine Frage bira, Von wo hast du die Spiegel hinter dir gekauft? Spiegel? Du meinst, das hat meine Freundin gekauft. Vê ji wê pirsim ma ji ku zanim kî kir. Ji ku dê hatiye birako. Celalêm tu çawan î Celal Eîdo tu baş î? Haytam serçava şev baş kuro hinik jê nû ji xew rabin. Ay ay. Manayê pirsê we neman, telefonê we jî nin, çavê we maç dikim, silav û rêzê min ji bo nawa, selemna eleyk, Ehmed Bîşo ser çava ma teleqeyna min nekir cewab ya ehlen we sehlen ser çavê min birakê Ehmed Bîşo. Bi xêra Xwedê, bi xêrê Xwedê hatî. Qehreman Fuad zu keine Brille benutzt oder nee hab ich auch nicht. Aber jetzt muss ich ja. Weißt du warum? Weißt du warum? Weil seit sieben Jahren ich kenn solche Menschen wie dich oder wie du, weißt du, deswegen. Spaß. Siwan her tarif lê ji baba şêxo me. Xwedê birayê min Celal rihê min îro Mîrze Dinayî vîdeok bela kiribû got ew ê birayê ez bar kim Nayîf Çaso ê Koço. Ku gotibû ber bavê Şêx Newê Newê ji bona pirsgirêk çê nebin, çi pirsgirêk e nizanim. Te fêm kir? Got bavê Şêx xwe kar kiribû got herê esasen. Ya mîr e nizanim lê got wî çûye ji bavê Şêx wan re gotiye gotiye ber Newê. Û tişkî di birayê min evê got pêşî de li min dinerê ev 40 deqeyê ma min di layîfê de we dêhnê xwe da tişkî li cem min. Li cem we dêhnê xwe da tiştikî. Got tiştik min a timû dayim min a di lay îfade kir û îro min ew tişt nekiriya. Ka kî ji we zanê? Yekî ji we têr naniye der. Ya ich kenne Nadia Murad. Nadia Murad, xwişka hêja, gelek cara bi min re bi hev re jî ştexilîne, zû de lê zû de zanê. Çayê nana çayê vexwim birakê Hesen. Nana re li gyor jî na. Ey min çavê te xwaro hejar gyor çixara. Min çixara venexwariya. Du rauchst nicht. Doch, doch, ich rauche, aber nicht mehr so viel. Ne? Ich rauche seit einer Woche viel weniger als vorher. Zanê berê min a gelek Was denkst du über li mala Alî Kurdistanê birayê min mala Alî bela xwe dest şûn li mal. Seit wann bist du schon? Ya ruhê min qurbana çavê wa. Bi Xwedê tê bê qey ûn ji wan ûn ji Amatsona hatine lawo ûn ji xabetê Efrîqya hatine. Kuro min ser mijarkê ştexilên. Lawo mijarek heya. Yaw em li ser tişkî ştexilên. Hişê we ne li ser min e. Guhê we ne li cem min e lawo. Ûn li kî hesihên. Ûn pirsna dikin ku elaqê van pirsa û Xwedê jî ji hev di nebê. Ê te çi ji min re çend salê min li Elmanya? Ê. De vêje de were. De were vêje hesabê bike. Bi şeref û namus heqê gelka ji we ku ez we biavêjim li sefhê. Ji ber ku nê civatê ne biraw. Û nê civata ne ku li yekî biheshesin yan û ji yekî fêr bibin. Ê. Yan hûn bersivna ji pirsina ji yekî bikin. Yek bersivna bidê we. Ê ma ev ne gotin in. Yekê bê ma saet çenda razê. Ê dinê bê ma tu çend çaya vexwî. Ê dinê bê ma tê sibe çilo bikî. Bû şolê zaroka birayê min. Yanî ez têm, ez ê wextê xwe û hemû tiştê xwe, ez ê hemû jê bibirim û ez ê bêm ji we re rûnim û biştexlim mijarnamê vekin ku em bigihin helkî, em bigihin encamna ji xwe re. Em bêtir jiyana xwe pê xweş bikin. Hûn tu şîretna li min bikin, ez şîretna li we bikim. Hûn tiştna ji min re bêjin, ez ji we re bêjim. Hûn hatine tiştê vala nivîsine ji min re. Ma zarok im lawo. Ma ristikê diya min qetane ku ez bêm saetkê di saeta rûnim li va dera û biştexlim. Şano îro di layfê de bû birayê Engîn. Qurbana çavê te. Şingal bajarê Kurdistanê wa birayê min eqlîmê Kurdistanê dev Şingalê berdada. Bajarê Kurdistanê ye. Lewhet el A'lam ma ata ihtimam. Rabbi richtig viele haben Langeweile und wissen nicht. Bi rastî jî yanî. Em wê roja me ser Efrînê vekirin bi qurbana çavê te ser Efrînê biştexilîn. Yaw birayê min er Êzîdî genis normal fragen mane va niha ev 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 bi hezara qetê hestiyê meqabir cemaîya komkujiyê Êzîdiya ku dîtine derêxiste te hatî pirsê vala ji bikê tu bê min got qey belkî sikarim pirsê normal bikim. Na tu nikarê pirsê normal bikî îro birako. Çavê te maç kim Yakob qurbana çavê te. Na rihê min na na. Ez naxwazim ku ez em tiştikî vala vala kêlîkî heneka jiyana. Carna ez deynim werin civata Elîkê Batê, civata Mîrê Bota, civata nizanim kî em ê ji xwe re biştexilin. Lê heger bû tiştik birayê min mijarek hebe min ser wê mijarê biştexilin ku ew mijar muhim bê. Hada lîqû. İslam din rahme ve yekul alem tixtar diniş yabo çi dîni rahme û çi zibalê dîni zibalê ama dîni rahme îsabeya ma çiye qurbana çavê mafyaya yan tê wek min bê yan ez ê jina te ji te bistînim û zê te bikujim. أسئلة مهمة فقط بالفيسبوك وبهم ناس يعرفون عن سياسة ومواضيع اجتماعية بشرفي حتى كرد بيعرفوا ايش صاير بكوچ. روج باش برê qehreman çima Êzîdî erebî dinivîsin em fêm nakin. Ê birayê min e Êzîdî tenê erebî nivîsin qurbana çavê te. Ne ser xêrê 22 dewlet bi erebî nivîsin. Di nav wan de Mesîhî jî hene û di nav wan de Emazîxî hene û di nav wan de Aşûrî hene û Siryanî hene û Keldanî hene. Gelek bi erebî nivîsin. Heta bi zimanê xwe jî li ser me ferz kir. Çavê we maç kim rihê min silav û rêzê min ji bona we û ber rojê we û şevê we xweşî û geşî bin. Silav û rêzê min ji bona we û rehma Xwedê li cangoriyê Koço bê, li hemû cangoriyê Êzîdxanê bê û li hemû cangoriyê Kurdistanê bê. Ber serê miletê me sax bê. Û silav û rêz. Em hêvî kin hûn rûpela me aboniyan bikin, hûn parve bikin, hûn ji hevalê xwe re bişînin, bê werin. Vaya xalê me qehreman e, birayê me qehreman e, însankî têgihiştiye wek Iraqîya gotî, yekî xweşik e, li hev hatiye. Te fêm kir. Însankî baş e, însan karê lê bihisê. Devromanka wî xweşik e, dengê wî xweş e wek zingilê çama, carna distirînê, carna çîroka dibêjê, ê bi Xwedê ne wek we ya. Wek meseleyê Mihelmî gotî. Silav û rêz, hevalê birêz, bixwin kîlo goştê berêz û şeva we baş.